سلاف هاوالنو هویدار هون باش بن. نها از لپایتختا پیروما باجار لیما. Estimados pasajeros, bienvenidos a Lima. Este es el Aeropuerto Internacional Jorge Chávez. لیما لپیرو یکش باجارên herî dûr di cîhanê de ye. لیما جی پایتختا پیرویا. نها اجی پایمن ناوی وی پلاسا دی آرماس. از ساحه ساحه هری کبن لپایتختا دی لیما. للیما در دورا 10 میلیون کس دژین. یکش باجارên herî mezin li başûrê Amerîkaya. Rastî bajarek pir mezin e û li tevahiya Pêrû 34 milyon kes dijîn. Eva vahiyanî navê wê Palacio del Gobierno del Perú ye. Li vê derê serokkomara Pêrû rûdine. Navê wê Dina Boluarte. Dina Boluarte jina yekemîn e û dibe serokkomara Pêrû. Xwarina Pêrû gelek binabûdeng e. Yek ji xwarinên herî xweş li cîhanê ye. Li pişt min xwaringehek heye gelek binabûdeng e û li ser Netflix jî derketiye. Tam ev re biçin xwarina wa biceribînin. Vivo junto a mi madre. No podría tener una pareja porque todo el tiempo apesto a pescado. Hi, hello people from Kurdistan. My name is Tomás Mosiculi from Alto Tepe, here in Lima, Peru. My greeting for you. Hope you can come here to Peru one day and try our food. A nice hug for everyone of you. Li xwaringehê min trio xwest. Trio ji sê beşa pêk tê arroz con marisco, chicharrón û ceviche. Ceviche ya herî binabûdeng e li Pêrû ji masiyên xav pêk tê, leymun û pîvaz. Rasta masiyên xav tê rastî gelek xweş in. Piştî me xwarina vê xwaringehê ceriban di nerîna min de xwarina vê derê yek ji xwarinên herî xweş û bi çêje rastî gelek hêja ye. Bir xware vê xwaringehê biceribîne. Cuando despiertan mis ojos y veo que sigo viviendo contigo, Perú, emocionado doy gracias al cielo por darme la vida contigo, Perú. Di vê nexşeyê de dewleta Pêrû ji sê deverên sereke pêk tê: Costa, Angûbehir, Sierra, Piraniya van cihan ji çiya pêk tê û daristanên Amazon angû Selva. Bajarê Lîma li beşê Costa ye. Costa tê wateya derya Angûbehir lê heye. Ev derya Lîma li ser muhît angû li ser behra Pasîfîk e.